Radyoya Dengê Germ, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeya Radyo Dengê Gel dem baş ku derên hêja îro dehê tebaxê 2024 şemî li Brukselê saet 13 li Amedê 14 guhdarên hêja min nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin dem dem azadiyê re bera bûye. Belê hiqûqnasa Fransî Genevieve Geirox got divê em dawî li polîtîkên durû bînin û birêz Abdullah Öcalan azad bikin. Genevieve Geirox endama Meclîsa Şaredariya Parîsê ye. Her wiha berê jî Serokatiya Rêxistina Efûyê ya Navnetewî kiriye. Genevieve Geirox têkildarî rewşa li Îmraliyê ji ANF'ê re axivî. Tecrîd weke cûreyekî îşkenceyekî giran destnîşan kir û vê dibêje, Şert û mercên heyî yên Rêzdar Abdullah Öcalan rewşekî lezgîn û cidî nîşan dide. Tecrîd weke şêweyekî îşkencê bi eşkere cezakirin û tolhildan tê qebûlkirin. Ev helwesta dewleta Tirk nîşan dide dibe dide ku dibe li Îmralê pirsgirêkeke mezin jî çêbibe. Ev jî fikarekî din bi xwe re tîne. Parêzera Fransî Rêber Apo ji bo çareseriya pirsa Kurd wekî lîderekî girîng pênase dike û wê dibêje, Birêz Abdullah Ocalan ji bo Kurdan lîderekî siyasî yê girîng e. Ji bo çareseriya pirsa Kurd divê bikaribe tevlî muzakereyan bibe. Lîderekî xwedî wê kêrhatinê ye ku dikare gelê Kurd bike yek. Genevieve Geirox pêngava ji Rêber Apo re azadî ji pirsa Kurd re ji çareserî nirxand wiha got, Serî de Fransa û Belçîka bang li dewletên endamê Konseya Ewropa û Dewletên Yekbû Amerîkayê dikin. Ji bo berdana Birêz Abdullah Öcalan her tiştê pêwîst bikin. Di dewama nirxandina xwe de jî diyar kir ku ji ber berjewendiyên jeopolîtîk û peymanên koçberiyê her tim Tirkiye tê efûkirin û wiha dewam kir, Nêzîkatiya Ewropayê li hemberî PKK'ê li herêmê rewşekê tevlîhev diafirîne. Dema ku Kurdan li dijî DAIŞ'ê şer kirin, ji alî Ewropayê ve weke leheng hatin îlankirin. Lê belê dema ji bo parastina mafên xwe û parastina xwe li dijî dewleta Tirk radibin jî weke komekê terorîst tên dîtin. Ewropa nikare vê durûtiya xwe zêdetir bidomîne. Belê Navenda Ragihandin û Çapemenî HPG'ê jî bi daxuyaniyekê şehadeta du gerîlayan ragihand û got, Em soza xwe dubare dikin, bîranînê şehîdên xwe timî bidin jiyîn. HPG'ê destnîşan kir ku hevrêyên wan Firat û Dîrok di demên cuda de şehîd bûne ev agahî dan. Hevrê me li ser xeta pkk paşkî ji bo xaka mirovahiyê biparêzin şerekî mezin kirin. Ji bo gerîlatiya modernîte demokratîk bi pisporî bikin bê dudilî beşdarî meşa serketinê bûn. Bi çalakbûn û sekna xwe bûn milîtanên Apoyî yên ku timî mînak bêne girtin. Ew fedayiyên demê bûn. Wê sekna wan a milîtanê timî bibe Rê nîşanderên me û em ê armanc û xeyalên wan veguherînin heqîqetê. Di serî de malbatên wan ên hêja em ji hemû gelê welatparêzê Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Nasnameyê şehîdan jî wiha ne, Ferhad Bozkurt, bi nasnav Firat Dilopa Baranê. Navê dayikê Mecbûre, navê bab Îkram. Li Culemêrgê ji dayik bû. Nîsana 2024 an li herêmê Parastina Medyê şehîd bû. Solîn Baştürk bi nasnav Dîrok Cidî, navê dayikê Fatma, navê bab Şêxmûs li Tilhemîsê ji dayik bû. Nîsana 2024 an li herêmê Parastina Medyê şehîd bû. HPG bi berfirehî qala her du şoreşgeran kir. Firat Dilopa Baranê li warê berxwedanê Geverê di nava malbatekî welatparêz de ji dayik bû. Bi çîrokên lehengiyê gerîla mezin bû. Dema li bi dibistanê pergalê dixwend rastiya dagirkerên Kurdistanê baştir nas kir. Beşdarî xebatên ciwanan bû lê ji bo asta têkoşîna xwe mezintir bike biryara tevlibûna nava refên gerîla da. 2019 bi coşekê mezin berê xwe da çiyayên azad ên Kurdistanê. Xwe bi felsefeya azadiya Apoyî bi çek û rext kir. Li gelek qadan xebat kir. Bi çêkirina tunelên şer de Di çêkirina tunelên şer de bû xwedî kedeke mezin. Bi wêrekî û afirîneriya xwe beşdarî gelek çalakiyan bû û derbên giran li dijmin da. Gerîlayê Caserî Dîrok Cûdî jî li bajarê Tilhemîsê di nav malbatekê Mihelmî de hate dinê. Bi şoreşa Rojava re pkk nas kir. Ji têkoşîna keç û xurtên Kurd a li dijî DAIŞ'ê pir bi bandor bû. Weke jinekê ciwan kete nava lêgerînê. Paradigma Rêber Apo ji bo azadiya gelan baştir nas kir. 2017 berê xwe da nava refên gerîla. Di demekê kurt de fêrî jiyana gerîla bû û gerîla bû gerîlayekî pispor a YJA-Sarê. Bi vîneke mezin beşdarê nava gelek xebatan bû. Li re xevrên xwe derbên giran li dijmin da. Xeta azadiya paşkê ji xwe re esas girt û da ser şopa Bêrîtan û Zîlan. Belê em carek din berê xwe bidin herêmên Parastina Medya, gerîlanê Hêja Star û HPG. Li herêmên Parastina Medyê pêngava 15 Tebaxê cejna vejînê bi coş û moralekî mezin pêşwazî dikin. Gerîlaya Hêja Starê Dîcle Firat bi wesîleya salvegera çilan a pêngava 15 Tebaxê ji ANF'ê re axivî. Dîcle Firat pêngava 15 Tebaxê pîroz kir û got, Şerê me kêlî bi kêlî li ser xeta Heval Egîd bi rihê bi wî rihê dimeşe. Navê min Dicle Firat e. Em pazdehê tebaxê destpêkê Rêber Apo, tevahî gelan, hevalên ku çeperan de niha şer dikin, têkoşîn dikin, pîroz dikin. Wek gerîla ye ji Starê em niha di xeta heval Egîd de dimeşin. Niha jî bi kêlî bi kêlî em li ser şopa heval Egîd dimeşin. Kêlî bi kêlî berxwedaniya heval Egîd dimeşînin. Wekî ku Serokatî dibêje şer fermandarê xwe digerê. Ev fermandar jî yekemîn heval Egîd wisa pêşengtî kir. Gerîlayên HPG û YJA Starê em ê em ê her tim têkoşîna xwe berdewam bikin. Em ê bi dijwarî wisa hovîtiyê ku dewleta Tirk dimeşîne em ê vala derxînin. Karim wisa diyar bikim ku dewleta Tirk wê tu care nikaribe me tune bikî. Niha gerîla YJA Starê em li ser şopa heval Egîd dimeşin û me her tim bimeşin û têkoşîna xwe hîn xurttir bikin. Belê guhdarên hêja kêliyên pêş dema me bultena saet danza pêşkêş dikir me behs kir ku bi sedan kes bi sedan êzidî ji kampên dibin em bêjin ku dibin destê PDK'ê de bû berê xwe dane Şengalê. Nû ji bo ku em agahiyên berfirehtir bigirin rojnamevan Argeş Şengalî bi me re. Argeş dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş gelek spas. Spas dikim. Argeş agahî du helbet di ajansa de cih girt û îro jî berdewam dike. Em hinekê ji te guhdar bikin ev mesele çi bû? Tê gotin ku bi hezaran xelkê Êzidî ji kampên Girêdayî PDK'ê berê xwe dana Şingalê û heta metirsiyekî gelek mezin heye. Mesele çi ye? Rewş çi ye? Çiqas Êzidî xwe gihandin Şengalê û ji bo pêwîstiyan wan rêveberiya xweser em bêjin ku çi gav avêtin heta niha rewş çi ye? Belê ji xwe yanî rastî jî em hîna jî em bêjin di dehemîn salvegera fermanê de ne ku di sê tebaxa sala 2014 de bi serê civaka Êzidî de hatibû. Ji xwe kesên ku bûne sebeba fermanê di serê wan de PDK û dewleta Iraqê heta niha tu kesên ku sûcdarê fermanê bûn di mehkeman de ceza ew kes nekişandine mehkeman de. Ji xwe di demên borî de gelek kesên ku fermanê li ber xwe bûn, dewleta Iraqê xwest wan însana weke teror li gorî madeya çar ya destûra Iraqê ya bingehîn wan îlan bike. Ji xwe ev yek bertekên gel û civaka Êzidî dihat. Pdk û dewleta Iraqê ji ber ku di dema borî de bi dewleta Tirk re li hev kirin li ser 26 xalên ewlekariyê li hev kirin ku Hem Şingal di nav de hem çiyayên azad di nav de operasyonên xwe li van hereman pêk bînin. Lê ew jî bi xwe jî şertên xwe li hevdû kirin. Li ser 20 di nav 26 xalan de şertên ku li hevdû kiribûn tê de payîn ku hatibin kirin. Ji xwe ev yek jî PDK'ê xwest di dehemîn salvegera fermanê de Weke ku civaka Êzidî ji bîr bike yan jî tiştekî bi vî awayî bike, bi yek ji fermandarên xwe yên Şingalê, fermandarên Pêşmerge ku bi navê Qasim Şeşo tête naskirin, hinek gotin gotin, dijayetî li ayînê Îslamê kiribû. Ev yek jî rastî bertekên gelek dûr û dirêj û kûr jî hat bi rastî jî, bi taybet jî ji aliyên meleyên Selefiyê Badînan ve ev firse bi dest xistin. û ev valatî bi dest xistin ku êrîşî baweriya civaka Êzidî bikin û êrîşî baweriya civakê bi tundî êrîşî wan bikin. Ji xwe xelkê Êzidî jî ji vê yekê tirsiya ji ber ku bi rastî jî heger em bînin ber çavê xwe di sala 2007 de careka din bi heman awayî ev yek li dijî civakê ev propaganda li dijî civakê Antîpropaganda bi kar anî. Di encama wê de nêzîkî 20 heta 30 xortî Êzidî li ser destê nijadperestên PDK'yî. hatine kuştin û şehîdketin li li Başûrê Kurdistanê. Her wisa jî bi dehan qub û mezargeh li wê derê hatine şewitandin. Civaka Êzidî ev yek jî careka din jî da ber çavê xwe ji ber ku bi rastî jî roja ku hatibûn roja îniyê bû em bijin doh bû roja xitbeyê bû di xitbeyên wan de bû. Civaka Êzidî ji wê jî tirse ku ew meleyên ku girêdayî Wizareta Ewqafê ya Başûrê Kurdistanê ne fitwata li dijî kuştina civaka Êzidî bidin. Ji ber wê jî Li gorî Wizareta Koç û Koçberan ya Iraqê heta van kêliyan jî zêdeyê 24 hezar kesî ji kampên Başûrê Kurdistanê ji neçarî reviyan û berê xwe dan Şingalê. Ji ber ku bi rastî jî deh caran Rêveberiya Xweser a Şingalê bang li wan kesên di kampan de kirî êdî kamp di kampan de civaka Êzidî nikarê xwe biparêze wê parastina wan jî nemayînde bê. Bang li wan kirî ku vegerin lê mixabinî ve rixmî bangawaziyên Rêveberiya Xweser jî beşekî zêde serdana Şingalê kir û li cih û warên xwe vegeriyan lê beşek jî li wê derê mabû lê ji necarî bi rastî jî hemû roja îro vegeriyan ser cih û warên xwe ji ber ku bi rastî jî dijayetiyê li hemberî li hemberî Êzidiyan û civaka Êzidiyan her wisa jî baweriya Êzidiyan ji aliyê meleyên selefiyên Başûrê Kurdistanê ve dihatine kirin. Ev yek sedem bû ku bi rastî jî hejmareka zêde ne ji rêzê ku kampan biterikînin û werin Şingalê. Ji xwe niha rastî jî dîmenên kampan li ber têne ber destê me. Ti însan di wan kampan de nîne rixmî ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya PDK'î Dibêje ku ew tiştên ku dibêjin ne rast in, taybet jî di sosyal medya de derdikevine pêş ne rast in, kesek ji kampa venegeriyaye lê bi rastî jî heta duh di derengiya şevê de ofîsa Wizareta Koç û Koçberan ya Şingalê her wisa jî Rêveberiya Xweser tevî Esayîşa Êzîdxanê li ser cadeya bûn kesê ku dihatinê nan didanê, av didanê, xwarin didanê. Bi rastî jî ev dîmenên ku Duh diketine pêş çavên me dîmenên weka sala 2014 bûn, weka sê tebaxê bûn. Ji ber ku rayedarên PDK'î diçûn di wan kampan de digotine civaka Êzidî neçin û tiştek nîne, em ê parastina we bikin. Lê 2014 de jî bi heman tiştî Ev yek li serê civakê digotin neçin dernekevin, ji Şingalê dernekevin wê pêşmerga parastina we bikin lê dema hat û qewimî bi rastî jî 12,000 pêşmergeyî tevî cek, çek û sileh û cebilxaneyên xwe ji Şingalê beriya her kesî reviyan û ev yek jî hatiye dokûmêntkirin wê nikaribin pêşiya ragihandina azad jî li hemberî van van tişta jî bigirin. Doh jî bi heman bi heman dîmenî bi heman bi heman rêbazî diçûn yek bi yek di nava kampan digeriyan digot neçin ji vê derê em ê parastina we aydê me ye lê bi rastî jî civaka Êzidî êdî siyaseta PDK ya li hemberî civakê tête meşandin êdî fam kiriye xwestin bi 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 vê bi van gotinên xwe yanî bi vê dijayeta li hem li hemberî oleka din bikin xwestin pêkvejiyana di nava gelan de her wisa jî biratiya di nava gelan de taybet jî piştî Fikrê netewa demokratîk fikrê Rêber Apo ketiye nava Şingalê û derdorê de bi temamî bela bûye. Xwestin vê vê careka din hilweşînin lê bi rastî jî li li ser astê Iraqê û Rojhilata Navîn ti însanî ev yek wek bertek ji xwe re negirte dest, tenê Başûrê Kurdistanê ji xwe re jî girte dest. Îhtîmalên 100% hene ku di demê pêş de Ev fermandariya ku niha paş PDK'î baş behs dikin ku fermandariya me li Şingalê û nizam pêşmergê me li Şingalê ne bi serpiriştiya Qasim Şeşo li wê derê kar û xebatê xwe dikin. Îhtîmal e ku nakokiyên hîn bêtir kûrtir di navbeyna wan de derbikevin û ev fermandariya ku ew behs dikin îhtîmal e ku ji Partî Demokratî jî îstîfa bike ji ber ku bi rastî jî niha di navbeyna pêşmergeyên ku di bin fermandariya Qasim Şeşo de ne û yên PDK'ê û rayedarên PDK'ê mirov bibêje bi rastî jî nakokiyên kûr û dûr hene ji ber ku bi daxuyaniyan û bi nizanim van tiştên bi vî awayî derdikevin. Dê de her wisa jî aliyê hikûmeta Iraqê jî em bigirine dest bi rastî jî hikûmeta Iraqê jî ya taybet jî ya Mûsilê mehkemeya Mûsilê di derbarê van dijîtiya li hemberî. Baweriya Îslamê ya ji aliyê Qasim Şeşo ve hate kirî, doz lê vegiriye û biryara girtina wî hatiye dayîn. Niha rewş giştî taybet li Şingalê bi vî awayî ye. Zor spas dikim Argeş hem ji bo agahî hem jî ji bo nirxandinê te derbarê bûyerê de dibêjim dem baş quwet be helbet di kêliyên pêş de dîsa merê xwe bidin Şingalê. Zor spas dikim serkeftinê dixwazim. Ser çav, ser baş. Belê em niha jî berê xwe bidin bajarê Tirkiyê û di heman demê de em ji wir jî berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê. Komek ciwan li hemberî zextê li dijî zimanê Kurdî dest ji kar berdan. Xwendekarên zanîngehê di nav de komek ciwan meha Nîsanê ji Bakurê Kurdistanê çûn Bodruma Muğlayê ya Tirkiyê da ku kar bikin. Ciwan di fîrmaya Aksîs Mundî de kar dibînin ji xwe re lê dema bi zimanê dayikî kurdî diaxivin zext û gef li wan tê xwarin. Danzdeh ciwan li hemberî vê derdikevin dest ji kar berdidin û carekî din vedigerin Kurdistanê. Ciwanên bi navê Mehmet Aslan û Kanî Îlhan nerazîbûn nîşan dan û ji ber heqê wan hatiye xwarin jî derbarê fîrmayê de doz vekirin. Xwendekarin sê meha havînî em di mekteb xelas dibin diçin îş. Em li Bodrum bûn, em çûn Bodrum. Çi îş bû em bagî ji war dibêjin. Ulaşima nav otelê me dikir. Mêvan me dişte ulaşima nav otelê me. Mêvan dibirin tanîn. Em şifêrê bagiyê bûn. Digot bi kurdî neaxivin. Zanîbûn em kurd bûn. Yanî kelîmek tenê bi kurdî his dikirin. Digot ne qedexe ye ne ştexilin. Em adiz dibin. Îşte stranik his dikirin digot qedexe ye ne li îşî. Piştî ku mesayî xelas dibû jî kê bi vî şikilî bû. Digot nikarim kurdî li ba me biaxivin em his nakin. Ya me digot zimanê me em ê biştexilin filan bêvan. Digot na qedexe ye. Welhasil îşte mehkê dua dîsa wilo berdewam bû. Çend carî jî wilo ji me re digotin. Yanî me me digot me îşê xwe bikin em hatine îş zaten sê mehan vî şixul em ê herin. Vî şiklî me dewam dikir îşê xwe. Taliya talî WhatsApp grûbî ya ya îş heye. Di wê grûbê de îşte nivîsik parve kir got qedexe ye kurdî. Ê got bi kurdî biaxivê qîma min nayê gerek neşixulin. Me jî çû gotiyê rû bi rû me gotiyê me got ev mesaj peyam te parve kiriye ji bo çi? Got ji bo ku îşte bi kurdî neaxivin dîsa ez eynî çî tekrar dikim ji we re bi kurdî neaxivin qedexe ye ji xeynî tirkî ziman qedexe ne. Ha ne got ji xeynî tirkî got zayê kurdî. Erê me got îngilîsî heye hinek hene spanyolî stran divekirin diaxiftin bi spanyolî. Yanî me got zimanê me ye em nexwe xwe de em diştexilin kî çi jê yanî ti zerare me nagê kesî. Got na qedexe ye û sadece ev ji me re digot qedexe ye bi kurdî naştexilin. Tişkî dî negot ê got nexwazê bera derkeve ji îş. Bi vî şiklî me qebûl nekir em ji îş derketin em 12 hevalê xwe bûn. Yanî zimanê me ye em ê biştexilin. Çima qedexe ye bera ê ji me re bêjin. Çima ew mirov in heqê wa yê zimanê wa yê dayikê heye. Çima ê me tune. Em ê vê ji we bipirsin. Vî şiklî niha hatine Mêrdînê me dev jê berdam hat. Vî şiklî. Yok yanî mesela 20 rojê mesela êm xwe kêm in ê hevalkî min 15 rojî kêm in. Vî şiklî perê me kêm dan me. Em ê wana dawe bikin bi riya hiqûqê. Zimanê me qedexe kirin yek û perê me jî xwarin dido. Perê me ranezand û filan û bêvan. Me got çima te perê me ranezandiye? Got we hûn bêyî xebera min derketinin û mesaj jî hemû disekinin zaten em hema jî karin parve bikin û pêş wekin. Yanî xuya ye gotî ê got naxwest bila derkevin û me jî yaz kiriye em ê derkevin gotî temam. Hayê wî jê hebû û ja çûyê ji şîrketê re gotî hayê min jê tune û derketinin û ser wilo jî got min tutanax ji war girtiye û niza çi girtiye. Me jî got hayê te jê heye. Û nema deng kir û ê însan qaynaqlariyê ku em pêr muxatab dibûn wî jî telefonê me venedikir û me got ka ma perê me çima kêm e filan bêvan me jê dipirsî wî jî yanî zêde li me çîk nedikir guhdar nedibû û ja hewlo bû me jî zaten em ê ji dawê lê vekin. Em ê bidin dû heya em heqê xwe. Belê dayikên Şemiyê ji bo Ferhat Tepe vê heftê hatin cem hev. Dayikê dayik û mirovên Şemiyê ji bo aqibeta kesên di bin çavan de hatine windakirin û qetilkirin bipirsin û ji bo darizandina kujeran cara 1011 li Qada Galatasaraya Stenbolê hatin cem hev. Gelek parêzvanê mafê mirovan jî beşdarî çalakiyê bûn. Vê heftê Aqûbeta nûçegihanê rojname Ozgur Gundemê Ferhat Tepe ê li Bitlîsê di bin çavan de hatî qetilkirin hate pirsîn. Yek ji xizmên windayan Setenay Eren çîroka Ferhat Tepe xwend û diyar kir ku Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropa Tirkiye diyar kir ku dewleta şey Dadgeha Mafê Mirovan a Tirkiye mirovan a Ewropa Tirkiye mehkûm dike. Belê malbata Nêrgiz Mihemedî ji ragihand ku gardiyanên girtîgeha Evînê êrîşî girtiyên jin kirine. Nêrgiz Mihemedî ya 52 salî çalakvanê mafê mirovan e ku sala borî xelata Nobelê wergirt. Herî dawî jî di mijdara 2021 de ji ber kampanya xwe li dijî cezayê darvekirinê li Tehranê hate girtin. Di deh salên dawî yên jiyana xwe de piraniya demê xwe di girtîgehê de derbas kiriye. Malbata Nêrgiz Mihemedî ku li Parîsê dijî di meha ji meha mijdarê û vir ve. Rasterast bi keça xwe re nikarin biaxivin. Di heman demê de hevdîtin ji malbatê re qedexe ye. Malbata Nêrgiz Mihemedî da zanîn ku wan ji çend malbatên din ên li Girtîgeha Evînê agahî girtine ku jinên girtî ji roja sêşemê ve li dijî de darvekirinan li ber xwe didin. Malbata Nêrgiz Mihemedî doh êvarî bi daxuyaniyekê bertek nîşan dan. Di daxuyaniyê de jî wiha tê gotin, Girtiyan li dijî darvekirina Rêza Rasayî û rewşa tenduristî a Nêrgiz Mihemedî çalakî kirin. Hêzên ewlekariyên girtîgehê ji êrîşî girtiyan kirin, li wan dan û îşkence kirin. Gelek jin li ber çavê asayîşê rastî derbên giran hatin. Şer û pevçûn zêde bûn û hin girtî jî birîndar bûne. Em vê zilmê qebûl nakin. Dem li dest dixwazin agahiyek ji zarokê xwe bigirin. Hêjayî bibîrxistinê li gorî Rêxistinê Mafê Mirovan di hefteya di vê hefteyê de tenê Nêzîkî sih kes ji aliyê rejîma Îranê ve hatine darvekirin. Belê Komîseriya Bilind a Mafên Mirovan a Neteweyî Nêkbûyî dibêje îsal li Îranê 15 jê jin bi kêmanî 345 kes hatine darvekirin. Ofîsa Komîseriya Bilind ragihand ku tenê di meha Tîrmehê de 38 kes li Îranê hatine darvekirin û hejmara kesên di nava salê de jî hatine darvekirin gihîştiye 345 kesan, ji wana jî 15 jê jin in. Berdevka Komîsyona Mafên Mirovan a Neteweyên Yekbûyî Liz Throssell li Cenevê daxuyanîk da wiha got, Ev hejmara darvekirinê a ku di demekî kêm de pêk hatiye mirovan dixe nava fikaran. Pêkanîna darvekirinên dervê kuştinên qestî ne li gorî pîvanên mafên mirovan ên Neteweyên Yekbûyî ye. Berdevka Komîseriya Mafên Mirovan destnîşan kir ku Ofîsa Komîseriyê Bilind jî ji ber nebûna pêvajoyek darizandinên adil bi fikare wiha got, Di gelek bûyeran de bê ku malbat an jî parêzerê girtiyan agahdar bikin gelek darvekirin ango sêdare pêk hatin. Neteweyên Yekbûyî gelek caran bang li Îranê kir da ku bi cezayê îdamê da ku van cezayên îdamê rake û darvekirinan rawestîne. Çalakvanên mafên mirovan bertek nîşanê bikaranê cezayê darvekirinê ji aliyê Îranê ve weke amûrekê tirsandinê li dijî serhildana Jin Jiyan Azadî bi kar tîne dan. Di nava hefteyê de Rêxistina Mafên Mirovan a Îranê ku navenda wê li Norwêcê diyar kir ku heftê tebaxê li Kerec a nêzî Tehranê 26 kes bi awayekî komî hatine sêdarekirin û di heman rojê de jî sê kes li girtîgehên din ên heman bajarî hatine darvekirin. Belê şaredariya Nisêbînê ji bo gaza xwezayî dest bi xebatê kir. Qayûmê xespkar ku ji sala 2016 ve şaredariya li Nisêbînê dagir kiribû, ji bo vê ji bo bajêr ti xebat nekir. Armanca serekî hevşaredarên Dem Partiyê jî ew e ku projeya xaza xwezî bigihîne navçeyê. Şaredarê Nisêbînê a Dem Partiyê hefteya borî dest bi xebatên xaza xwezayî kir. Hevşaredar Gulbîn Şahîn Daxan derbarê mijarê de bi agahî da. Ji bo navçeyên Mêrdînê û navenda Mêrdînê xaza xwezî hatibû dayîn. Lê belê tevî ku xeta xeta xaza xwezayî li Nisêbînê re derbas dibe jî Xebatek ji bo vê nehate kirin. Ji sala 2016 ve desthilatdarî vê yekê tenê ji bo propagandaya xwe hilbijartinê pêk aniye. Me bi şîrketên xaza xwazayî re hevdîtin pêk anî û giranî da vê xebatê. Di dawiya salê de jî wê ev xaz bigihêje taxa Firatê. Em armanc dikin mesrefên germkirinê yên welatiyên xwedî hatinekî kêm in, kêm bikin û pêşî li qirêjiya hewayê ya ji bo bikaranîna komirê jî bigirin. Em di vê baweriyê de ne. Pêşketina li vir dê qalîteya hewayê a taxên din jî baştir bike. Belê dem Partî derbarê hevşaredarê navçeya Avkevirê a Agiriyê Mehmet Alî Budak de daxuyanî da û got, Wê xelkê Avkevirê Mehmet Alî Budak wekî tirsinok û xayîn bi bîr bîne. Mehmet Alî Budak ê xelkê herêmê ji bo şaredariyê dem Partiyê hilbijart ji partiya xwe ji partiya xwe Dem Partî îstifa kir. Destê Rêveberiya Xwecî ya Dem Partî jî derbarê vî kesî de daxuyanî de wiha got, Hevşaredarê navçeya Avkevirê a Agiriyê Mehmet Alî Budak duh daxuyanî de çapemenî ragihand ku ji partiya me îstifa kiriye. Di daxuyanî navborî de partiya me hatiye tawanbarkirin û bêbextî hatiye kirin. Xelkê Avkevirê sûyekê adarê çûn ser sindoqan. Tercîha xwe ji bo Dem Partiyê bikaranîn îradeya xwe nîşan da. Lê wî Lê wê xelkê Avkevirê Mehmet Alî Budak weke xayîn û tirsinok bi bîr bîne. Ev şexsê ku xwedî kesêtekî bi vî rengî encex wê zirarê bide xelkê Avkevirê, gel tenê hêvî dike ku Budak ji wezîfeya xwe serokatiyê şaredariyê îstifa bike. Belê hevşaredarê Qoserê Zeynî Îpek jî lêborîn xwest û wezîfeya xwe dewir kir. Destiya Rêveberiyên Xweciyên Demokratîk a Partiya Wekevî Demokrasî ya Gelan dem Partî di duê tebaxê ragihand ku derbarê hevserokê Şaredariya Qosera Mêrdînê Zeynî Îpek de lêpirsîna dîsîplînê daye destpêkirin. Di daxuyanê dem Partiyê de jî wiha hatibû gotin, Piştî gilî û belgên li ji Lijneya Rêveberiyên Herêmî yên Demokratîk a Partiya me re hatin, hate tespîtkirin ku li dijî nirxên rêgez û ehlaqê tevgeriyê ye. Lewma derbarê wî de lêpirsîna dîsîplînê hate destpêkirin. Dê encama lêpirsîna dîsîplînê di demekî nêz de bê eşkerekirin û bi raya giştî re jî bê parvekirin. Zeynî Îpek ê derbarê wî de lêpirsîna dîsîplînê hatibû destpêkirin di daxuyanî de û da zanîn ku heta lêpirsîn bi dawî bibe ew ê wezîfeya serokatî dewrê kesek ji nav meclîsa şaredariyê were diyarkirin bike. Zeynî Îpek di daxuyanê xwe de jî wiha got, Di daxuyanê beriya vê de ku min dabû, min gotibû ku ez ji partî îstîfa dikim. Lê min bala xwe dayê û ez ketim wê ferqê ku daxuyanê min li dijî pêvajoyê li dîsîplînê hatiye destpêkirin bêrêzî ye û ji ber vê çendê di encama muhasebeya xwe bi xwe re kir de min vê biryara îstîfayê fermî nekir. Ji bo lêpirsîna dîsîplînê ya derbarê min de hatiye destpêkirin bi rêk û pêk bê meşandin jî Ez wekaleta xwe ya serokatî dewrê hevalek me yê ji meclîsê bê hilbijartin dikim. Ji ber ku ez bi mijarek wa hatim rojevê jî ez ji hemû gelê me û partiya me jî lêbûnê dixwazim. Berê nûçeya me ya dawî jî derbarê santralên li Kurdistanê ye. AKP li Qersê lez da santrala rojê. Xweza qir dibe. Desthilata AKP dixwaze li gundê Tekneliyê Qersê santrala rojê çêke. Heman desthilat ji bo vê ji bo bingeha vê jî ava bike, bi destê Saziya Nirxandina Bandorên Derdorê ÇED'ê rapor da amadekirin ku bêusûl e. Xelkê gund û herêmê li dijî raporê û vê dibêje, Em li hemberî zirara wê bide xwezaya me bi fikar in. Ev proje Gefan li sewalkarî û xwedîkirina mêşên hingiv dixwe. Xelkê gund hemberî projeyê serlêdan kirin lê Wezareta Hawirdor û Bajêrvaniyê, Midûriyeta Hawirdor û Bajêrvaniyê ya Bajêr, Midûriyeta Herêmê a Çandinî û Daristanê û Walîtiya Qersê bersivekî erênî nedan. Xelkê herêmê jî dibêjin, ger projeya GES'ê bikeve meriyetê, Wê li mêrga gund sewalkarî nemîne. Şînayetên li vê herêmê şîn tên zirarekî mezin bibînin. Wê pêla koçberiyê dest pê bike, xwedîkirina mêşên hingiv bi dawî bibe. Xetên ava vexwarinê yên gundên derdor di gund re derbas dibe, ev proje wê zirarê bide kaniyên avê jî. Parêzerê şînên gund ên li dijî projeya santralê derdikevin, Qehreman Ozçan jî got, Şênên gund li dijî projeyê di aliyê hiqûqî û civakî de têkoşînê didin. Her çiqas pêvajo amadekirina raporê ÇED'ê ya ji bo avakirina santralên rojê dewam dike jî şîrketên eleqedar bê destûr li herêmê dest bi xebatê kirine. Belê guhdarên hêja matin dawiya bultena xwe bi xatirê we dem baş.